Îca gelî cemaetê dibêjê, Sehabî hate cem pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Got ya Resulê Xwedê, navê sehabî jî dibêjê an Umer ibn Merrete Cehnî. Umer kurê Mehrî ji qebîla Cehniya bû radiyallahu teala an. Ca recul min qadaati işte ji qedaa ji gundekî dora Mekkê Medînê İla Nebi Aleyhisselam. Hata huzura peygamber. Kele berê xwe da peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Qale ya Resulallah. Go ya Resulê Xwedê. Eraeytu enni eşhedü en la ilahe illallah ve enneke ve enneke Resulallah ve sallaytu salavatul xems. Ew ê ku hatiye ji ji wî gundê hanê li ba pêxember rûnişt, got ya Resûlê Xwedê, got şahdebûnê bidim ku ji Xwedê pê ve îlah tune û tu jî Resûlê wî ye û pênc wext limêja xwe ez bikim we simtu Ramadan meha Remezanê ez bigirim we qumtu leyalîha we şev rabim limêjê xwe bikim we edeytu zekat we zekata malê xwe bidim femen ene wî çaxî ez yanî meqamê min çi ye li cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selam got, Feqale Nebî aleyhî selam lehu, Men mate ale hâzâ kâne ma'an nebiyîn ve siddiqîn ve şuhedâ yewmel qiyâmeti hâkeza. Pêxember got, Eger weka got tu dibêjê got tu bikê û tu bimirê, sibe li qiyametê ez û te li cennetê bi atiriyê xwe halo kirin got em bi hev re ne. Li cennetê ez û te em bi hev re ne, van tiştê got tu got got tu bikî. Îca gerek Mero hudûdê Xwedê Teala, Celle Celaluhu, neqedimênê, ew hudûdê ku Xwedê Teala danî ji me temama re gerek mero muhafaza bikê û weke ku Xwedê Teala Azze we Cel di Quranê dibêjê, Hudûdallahi elletî nehy an ta'dîha ve hiye kâne me âzenallahu Teala bi fi'lihi vel-i'tidâ'a fîha yekûne bi tecawuzha ve muxalefeteha. Yanî wextê ku mero hudûdê Xwedê Teala biqedimê çilo dibê ku mero Muxalefeta Quranê herê, muxalefeta Pêxember herê, muxalefeta Xwedê Teala herê, mero hudûdê Xwedê Teala diqedimênê. Ve hiye elletî eşare Allahu îleyha bi qewlî subhanehu ve teala. Xwedê di Quranê de got, Tîlke hudûdallah, min ji we re hudûdek danî di helal û heram de, hudûdê min neqedimênin, tecawuz nekin, fela te'tedduha, zêdî xwe hereket nekin, ve men yete'edde hudûdallahi feulaike humuz-zalîmûn, Sûretê Beqere, ew ê got, Hudûdê Xwedê Teala Azze we Cel biqedimînê zalima tê hesab. Xwedê Teala Azze we Cel di Quranê dibêje di sûretê Beqere dîs dewam dike dibêje Tîlke hudûdullahî felâ teqrebûha nêzîkî heram nebin. Xwedê Teala dibê nêzîk nebin felâ teqrebûha yanî çi tu çû cîkî wextê xîbet lê bû kirin rabe wextê tu rûnê tê di guneh de bê. Dibêje Fela teqrebuha kezalike yubeynullahu ayatî linnasî leallehum yetteqûn Xwedê Teala dibê min her tişt ji we re got, pêxember ji we re got, alime ji we re got da ku hûn ji min bitirsin. Em rica dikin ji Xwedê Teala Azze we Cel ku me û we û dê û bav û hazir û guhdarê me ef û mexfûret Resûlê Ekrem sallallahu teala sellem ji pêxember hez bikî weke ku diya me Eyşe dibêje radiyallahu teala anha men ehebbe Allahe teala ektheru zikrehu ê ku ji Xwedê hez bikê zikrê Xwedê Tealayê bikê Di cemaetê de, di nav zarokê xwe de, di cotê xwe de, di pareya xwe de, di her çûyî de dibê gelek qe zimanî xwe qe qelbî Allah bêjê. Wextê çîk nebû bînê bîra xwe, wî çayî xwe Teala ji bêjê hez bikê, wî têxê cennetê di mêja xwe di wextê wê de bikin, hudûdê Xwedê Teala neqedimênin. Bi faîzê, bi qumarê, bi qirêdî, bi tiştê ku şans oyunî dînê îslamê de heram e. Faîz heram e, pê emel nekin, zîna heram e, nêzîkî wê nebin, tixûba neqedimênin, malê heram nexwin, tadê li hevdû nekin, hûn ê sibe em ê bimirin, ene huzûra Xwedê Teala. Xwedê Teala şehede ku helal û heram ji tiştê ku me zanîbû me got, sibe ê ku bixwazê herê huzûra pêxember bi rûkî spî, hudûdê Xwedê Teala naqedimînê, wê wê li hudûdê Xwedê Teala bisekinê. Ez rica dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel ku ti carê em hudûdê Xwedê Teala neqedimênin, tecawuz nekin, Ew heddê ku Xwedê Teala da me bisekinin, Ve Rabbuna ala kulli şeyin qadir, ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. El Fatiha. Bismillah.